Axa welatê me bi ked û xwîna şehîdan hatiye avdan. Di oxira serxistina şoreşê de bi hezaran keç û xortan canê xwe feda kirin û bûn dilsozê herî wêrek ê welat. Şehîd awin yek û birîn di dilê her kesî de hiştin û li pey xwe sozek hiştin. Li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê goristanê şehîdan hatin avakirin û navê şehîdan li wan hate kirin. Li bajarê Dêrikê, Tirbespiyê, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, bajarê Hesekê her wiha Reqayê, Tilhemîs û Tilbirakê, li aliyekî din jî li Efrînê, Şehbayê û li Kubaniya Rengîn jî goristanê şehîdan hatin avakirin, lê hin goristan li ser destê çeteyan hatin xera kirin. Ev jî goristana bajarê Dêrikê ye ku di sala 2011 de hatiye damezrandin, navê şehîd Xebat Dêrik lê hatiye kirin. Nava vê goristanê de jî 1136 şehîdî canê xwe feda kirin, yek û di dem û cihê cuda de şehîd bûne. Ev der jî goristana bajarê Tirbespiyê ye ku navê şehîd Dilşêr Tirbespiyê lê hatiye kirin û di sala 2013 de hatiye damezrandin. Yekemîn şehîdê ku nava vê goristanê hatiye oxirkirin şehîd Dilşêr bû. Ev goristan nava xwe de 230 şehîdî hemêz dike. Ji destpêka şoreşê ve gelek keç û xortan canê xwe feda kirin. Li beramberî wê jî goristan li her bajarî hate avakirin. Yek ji wan goristanan jî goristanan şehîd Delîl Saroxan bû ku di sala 2013 ve hate damezrandin û navê şehîd Delîl Saroxan weke şehîdê yekemîn lê hate kirin. Nava vê goristanê de 1107 şehîd hatine oxirkirin, tê de Kurd, Ereb, Siryan hene îro em dibînin ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê ve gora şehîdekî Kurd li kêleka gora şehîdekî Ereb e. Ev der jî goristana bajarê Amûdê ye ku vê goristana şehîd İsmaîl Amûdê tê naskirin û di sala 2013 de hatiye damezrandin. Ev goristan bi destpêka şoreşê re hate damezrandin. Heta anha lê vê derê 148 şehîd hatine oxirkirin. Yekemîn şehîdê ku li vê derê hat oxirkirin jî ye ku canê xwe feda şehîd İsmaîl Hogir. Ev jî goristana şehîd Ristem Cûdî ye ku ev goristan sala 1988 de hatiye damezrandin. Ev goristan xwe li gundê Birkevirê ye ku dikeve navbera bajarê Dirbêsiyê û Serêkaniyê de. Li vê derê û di oxira vê şoreşê de 600 şehîd li vê derê hatine oxirkirin. Ew jî xwe ji bajarên Serêkaniyê, Gilê Spî, Tiltemir, Dirbêsiyê û gundewarên derdora wê ne. Yekemîn şehîd yek û nava vê goristanê de hate hemêzkirin jî ew jî Elî Hesen bû. Îro milyonan Kurd şopdarê va şehîdan e û xeta wan dişopînin. Şehîd ewin xwediyê felsefeya azatin. Îro ji her kesî tê xwestin ku li şehîdê xwe xwedî derkeve, parastina xak û rûmeta xwe bike û ziman û çanda xwe bike.